Merheba ji we re gelê beşdar û guhdarê min î delal û hêja. Ji we re dibêjim bi xêr û xweşî, bi aramî, bi aşîtî bimînin înşellah. Bi tenduristî bimînin guhdarên hêja. Ev geyayê ha gon dibînin, sûretê wê na, ev navê wê na dejnîk e. Bi kurmancî dejnîk şiwîk. Curekî ji tûzikê ye. Curekî ji tûzikê ye. Bi tirkî navê wê na îsqorbût. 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 Belê. Bi erebî tuderî. Bi erebî navê wê tuderî. Geyakî wilo ya gelekî fêdê wê ji însana re heye, ji tenduristiyê re heye. Beriya hemû tiştî pizika rehet dike. Pizikê mîdê bi xwe jî rehet dike. Belê. Ji xeynî wêna jî wextê bi hingiv re yanî vî geyayî hingiv û avê tevlî hevdû bikin, bikine weke macûn, pizikin birîna hebin li ser kin wê rehet bibî. Ew yek. Ji xeynî wêna jî carna ewa însan derine însan diwarimin, însan gelkî pê aciz dibî, hişk dibî. Ew deverê ku diwarimin di bedena însan de û hişk dibî weke kevir in. Li wa kin wa jî kê rehet dikî û nem jî dikî. Ji xeynî wêna jî kê îrîtanlazyon ji îrîtanê re jî kê gelekî baş e. Îrîtan. Veca îrîtan çi ye? Ez ê wê ji we re bibêjim. Îrîtan di zimanê tibê de wextê însan gir lê çêdibî, pizik lê çêdibin, xwe dixwerênî, tehrîj dikî ew der. Ah, veca ew deverê ku tehrîj dibî, îltîhab dibî û têşî û reaksiyonekê didî xuyakirin, ji wê re tê gotin îrîtan. Ji wê îrîtanê re jî yanî cihê dewsanê nû ka wextê dixwerî birîn dibî, ji wana re jî kê gelekî baş e. Bêje guhdarên hêja weke hûn zanin cureyê wê jî gelek in. Cureyê wê jî gelek in. Heta hinek jî dibên tûzika. Ev jî curekî ji tûzikê ye. Anî dibêjin ya tûzik seravê ya pîr nexweşên malê ya dermanê dil tûzika yanî ew jî ev jî yek ji wê nayê yanî. Ah ev ê ne jî kê zanibin belê. Nexweşiya gutê re jî kê gelekî baş e. Gut, gut. Gus xestelixî. Gut çi ye? Ez ê wê jî kê ji we re bibêjim. Nexweşiya gutê ev a, guhdarên hêja. Nexweşî ke wilo ye, axleb jî bi giranî ji xwarina goştê dewara çêdibî. Hinek dibê yanî navê vê nexweşiya gutê jî navê wê gelek hin dibê nexweşiya siltana, hin dibê ya paşa wesaîra. Yanî di wicûda însanî de gut ev e, di bedena însanî de, di bedena însanî de ûrik asîd çêdibî, zêde çêdibî. Ew ûrik û asîd gurçik wana ji hev bela nakî û wana napalênî. Ji ber ku napalênî ji hev bera nakî, ûrîk asîd Di gurçikê de çêdibî, piştranê jî li bedena însanî bela dibî. Li bedena însanî bela dibî û dibî qerîstal. Jê re tê gotin gûtastelxî. Jê re tê gotin gûtastelxî guhdarên hêja. Ji xeynî wê najîkê ji xeynî wê najî me jî ev jî corakî wê naye. Şitî dere jî baş e. A di vira guhê însana de carna werim çêbî ev dera guhê însana diwerimî a ev der bin guhê însana diwerimî têşî kerbûn jê çêdibî idab digirî a ji wê werima bin guhê însana re jî kê gelekî qenc e. Mezêna bala xwe bidinê nas bikin cureyê wê jî kê gelek in. Cureyê wê jî gelek in. Belê. Wextê ku bi hingivê helandî re win bixwin ji. Birînê yanî ew ê çavara jî ke û li serê çavara gelekî qenc in. Çav carna wilo dixwerin, têşin, ditarifî a ji wan re jî ke gelekî baş e. Bi hingî vê helandî re ha a. Ji xeynî wê na wextê ku hûn ew bikin û hûn balîsin hûn balîsin ji sekrasyonê vala dikî. Sekrasyon çi ye? Ez ê vê jî ji we re bibêjim guhdarên hêja. Sekrasyon sekrum weye a. Ew pênc rahina ji qirika pişta sibê însan xwe diberdî heta pehniyê a ji wana re tê gotin sekrum, sekrasyon a ji wana re jî kê gelekî baş e. Ji xeynî wê na jî di çermê însan de wextê ku di bin çerm de Ew in çê bibin weka pizika weka edabê ya jî ke çem biqelişî ji wa re tê gotin serqezyon ji wa re jî ke gelekî baş a. Belê yanî hucrê di bin çerm de paqij dikin û ew belxema bi xwîn ku însan tavê jî wê belxemê jî rehet dikî û Zehferan jî kê wextê însan diverêşî wilo zerîtî pê re tê wêna jî kê dibî ewet. Yanî tiştê neba jî ji bedena însan tavê jî derva. Ji xeynî wêna jî kê li bidyo jî kê zêde dikî. Li bidyo. Li bidyo gelek car ez tarîfa wê dikim. Wextê ez tarîfa wê dikim qenala TikTokê nizan bi çi ehmaq in. Dibe uygun değildir nahêlî got bê paylaşım parvekirin. Ema gelek cara bi sedê cara min gotiye li bidyo çi ye. Li bidyo jî kê zêde dikî. Ê got meraqa li bidyo bikî karî bi telefonê ji min re bikî bê seyda li bidyo çi ye ez ê ji wan re bibêjim û ez ê tarîf bikim li bidyo çi ye ji çi re tê gotin di zimanê tibê de li bidyo çi ye ez ê ji wana re bibêjim. Guhdarên hêja mêzêna ev jekî ev jî curakî ji wê naya bala xwe bidinê bala xwe bidinê ev jî curakî ji dejnîkê ya şiwîtê ya bi tirkî dibên îsqorbût, îsqorbût otu, îsqorbût otu. Vêca ji xeynî wan a guhdarên hêja di navê de çi heye ez ê ji we re bêjim, potansiyom heye, ji pisaya wê potansiyomê damarê dil vekirî dihêlî, dilê însan diparêzî a. Ji xeynî wê nacikê ji ber ku di nava wê de patansiyom heye bi saya wê patansiyomê tansiyonê jî diedilênî. Ji jina re jî kê wextê di idetê de xwîna dibînin sancûn têne wa têşin ji wa êşa wa re jî kê gelekî baş e. Belê. Ji tohmê wê na Dohn digirin, dohnê tovê wêna, dohnê tovê wêna ji pizika re, ji lekê wicûda re, bedenê re û ji yanî te dî carina pehniya însan, binê lingê însan diqelişî ya jî birîn çêdibî ew birîn diqelişin, ji wana re jî kê gelekî gelekî baş e. Ji xeynî wêna guhdarên hêja Ji çîdî re baş e ev dejnîk ya jî siwît we ya xwe hûn çi dibêjinê bêjin hûn çi navî lê dikin bikin hûn zanin ez ê tiştine dî jî ket heqê wê de ji we re bibêjim yanî ew jî dermanekî wilo ye Rebê alemê ji ebdê xwe his kiriya ji ebdê xwe his kiriya û jê re ev tiştê hana musexer kirina belê. Guhdarên hêja va tişta gelekî zanibin, balkêş bin, wê ji we re lazim bin. Wê ji we re gelekî lazim bin. Me got ji çî dî re jî lazim e ew hucrê xwîna spî taze dikî nahêlî bên xitimandin. Ji xeynî wana jî kê bağışıklık sistemiya însanî xurt dikî yanî pergala ferikandinê xurt dikî dihêlî ku însan xwarinê bifirkînî rehet bixwî. Belê. Ji xeynî wêna jî kê kar û fêdê wêna ji çî dî re jî baş e. Xwîna însan jî paqij dikî. Xwîna însan paqij dikî. Ji xwînê re jî kê gelekî ema gelekî baş e. Ji xwînê re jî gelekî baş e. Binêre guhdarên hêja bala xwe bidinê. Ev jî curekî ji wêna ye. Wayî ciwamêrek di nav avê de ji xwe re didî hevdû, ji xwe re didî hevdû û tênî di wê firoşî û dikî derman û li baharatçiya bela dikî û fêdê wê najîkê yeko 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 ji me re dibêjî. Li eczana jî tê firotin. Li eczana jî tê firotin. Li cem baharatçiya jî tê firotin. Ji xeynî wê najîkê ji çi re baş e hûn karin di înternetê jî ji xwe re bişopênin, taqîb bikin, ji mala xwe kêm nekin. Jin wextê bixwin şîrê wa gelkî zêde dibî. Zarok wextê wî şîrî bimijin, zarok jî kê pê bihêz dibin, bi quwet dibin. Yanî adeta mucîzeka Xwedê Teala daya îbadê xwe ne ev hemû tişt wilo. Hemû tişt wilo. Dayê bi xêr û xweşî bimênin, bê tûzik nemênin. Dîsa dibêjim navê wê na bi tirkî îsqorpûta. Bi kurmancî sê navê wê hene, tûzik û şiwît û dejnîka. Bi erebî tûdariya, bi erebî tûdariya. Ev jî curekî wêna ye. Cureyê wêna yek jê jî ev a. Yek jê jî ev a. Bala xwe bidinê. Ev e jî. Ev e jî. Da. Hedê bi xatirê we, bi xêr û xweşî, bi aramî û aşîtî, tenduristî.